Niha gêr kiriye re. Divê wê hema. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حمد و پەسن هەرجی اللە ربن گو رب عالمێ الصلاة و سلام خودا لەسەر پێغەمبەرێ مە بن سەید و سەروەر و رێزان و سەرۆکێ مەی محمد بی علیه الصلاة والسلام و لەسەر مالباتێ وی هێژا و هەڤال هۆگرێ وی گو دریا خودێ de cîhad و xebat kirina و لەسەر çiqay gu pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 24 ê meha Adarê ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla em vê dersa he dixwênin. Ji Riyadus-Salihînê hedîsên Pêxemberê aleyhîsselatu weselam di behsa zuhdê de berdewam dike. Yanî hedîsê zuhd got çi ya? Terka dinyayê, zêdeyê îhtiyaciyê xwe, hewceyiyê xwe em dinyayê ji xwe re nekine armanc û gaye. Abdulahê kurê Emrê As, Xwedê jê razî bê, dibê rojekê pêxember di ber me re borî, me jî xanîkî me hebû me temîr dikir. Got ma çi ya, xêr e hûn çi dikin? Me got ya Resûlallah ê xirabûye li ber ketinê ya, em jî wî temîr dikin deqena xira nebê. Pêxember aleyhisselatu vesselam got ed mirin ji vê xirabûna vî xaniyê we diha bileztir e. Ma ara el-emre illa a'cele min zalika. Ez nabînim, yan tiştan ku ez dibînim got mirin, yanî emrê mirinê ji vê xirabûna vî xanîkê jî bileztir e. Hûn dibêjin xanî ha xirab bibe ha xirab bibe lê mirina me zûtir e. Belkî dest xwe re me bimire yanî mirin hê zûtir e. Manaya wê çi ya? Yanî her kêlîk me ji mirinê re hazir bê. Mirinê me ji bîr neke, me zanibê ku em ê mirinê ne. Kullu nefsin zaîqetul mewt, her nefs û riha ku heya ew ê illa mirinê tam bike. Heger nêzîk e heger dûr me nizane kengî ya. Ji Kabê kurê Îyad Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîstî qûlo gotiye ji her ummetekê re fitne û belakek heye, îmtîhaneka wa hebû, fitne û bela û îmtîhana ummeta min jî mal e. Yanî ummeta min wê bi çi bikeve fitnê de bikeve îmtîhanê de. Fitne mane îmtîhanê ye. Yanî wê Xwedê Teala wî bi mal îmtîhane bike. Van ummetê berê her yekê bi tiştekî çûna hatine îmtîhanekirin û îmtîhana xwe xweşik derbas nekirin pê çûne hilakê. Îmtîhana ummeta min jî bi mal e. Wê xwe Teala bi mal ka gelo ji bo dînê xwe dera heram ku mal tê ve tê yê terk bikin an na. Mesela vî wextî vî zemanî wilo bûya Hame divê bila em bibine qedrolî, bibine maaşdar û di îşekî de, di fabrîqekê de, di şirketekê de, li deverekê bişixulin, ew pere, ew meslek heram jî bê dibê me ne tijê de. Te dî dibine şerqîcî, dibine sîporcî, dibine mankên, dibine hostês di va teyara de. Ê axlebê ku va îşa dikin yanî lazim e gelek tiştê xwe yê îslamî terk bikin heta karibin wî îş û karî bikin. Heke na wî îşî nikarê bike. Pîreka ku bibe hostês di teyarê de gere xwe tazî bike, xwe makyaj bike, xwe bixemilêne, xwe xweşik bike û di wê teyarê de gere ne av û çayê tenê dide xelkê. Avê didê, çayê didê, eraqê, bîrayê, şampanyayê, vîskî, vodka, hemû texlîteyê xemr û eraqê serwîs dikê û ji wan qe zilamê xerîb re. Eger ku vê pîrekê li mala xwe ça ji zilamê xwe re îkram kiribane, zarokê xwe re xwarinekê çêkê bê wela kole ya. Kola mala xwe, kola mêrê xwe ya. Ê neyê dî diçê wî sinetî, wê şirketê, wê yazîxanê dişixulê ji hezar heb zilamê xerîb re di wê teyarê de çayê digerênê, îçkiyê digerênê, eraqê digerênê. Ha, ava heta ku vî perê qezenc kê, va qeîşê heram gere pê re bikê. Ji Ebî Emr hatiye bihîstin Xwedê jê razî bît bê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya, Ji kurê Adem re Ti heqekî wî nîna ji xeynî va çar tişta pê va. Ha va xisletê ku em ê bêjin. Yek, xaniyekî ku tê de bisekinê, bila xwedî xanî bê, bê xanî çênabê. Û cileke ku ewretê xwe pê bistirênê û qetek nan û av. Ji wê pê ve heqê zarwê Adem tiştekî de nîne yanî maneya wê çi ye? Îhtîyac. Bê xanî nabê. Bê cil jî nabê, bê nan û av jî nabê, evane lazim in wekî dî mopeyê a zêde nekin. Di mala apartmanekê yo. Yanî weke te dît me hedîs me dîsa derbas kirin, malûm e ger em hedîsê pêxember hemûa bidine ber hev de û em bêne ber çav û mane bikin. Mana vana van hedîsa ne ew e ku yanî zengîn neba. Bila misliman ji binî na zengîn bin, hema wilo feqîrokî bin. Na, bila zengîn bin. Deqene wê zengîniya xwe di riya Xwedê de mesref bikin tişt nabê. Pêxemberê aleyhisselatu vesselam gotiye, Ni'mel malu fi yedil rejul salihî. Mal zaf tiştekî qenc e, lê di destê zilamê salih de, însanê salih ku di xizmeta Îslamê de di riya Xwedê de bê mesref kirine ku di heramiya wa de. Ê wextê ku mal di destê qenca de nebe, di destê xiraba de hebe, ê wê di xirabiyê de şixulênin, ê di destê mislimanan de nîne ku misliman pê di xizmeta Xwedê de bişixulênin. Wextê ku misliman zengîn bin, ew jî îmkanatê wa wê hebin ku qenaleke xwe televîzyonê vekin û pê Îslamê ji xelkê re bêjin. Ê wextê ku feqîr bin, ê qenalê televîzyonê hemî dikevine destê xiraba de, destê kafira de û dî wê kufra xwe bela bikin û zarokê me jî û pîrekê me jî miletê me jî lê gudarî bike. Ne wilo? Ji Abdullahê kurê Şexîr Xwedê jê razî bê dibe ez hatim ba pêxember û sûretê Elhakumut-Tekasuro dixwend. Mana vî sûretî çi ye? Elhakumut-Tekasuru. Zehfiya bi mal hûn birine hilakê, hûn meşgûl kirin ji zikrê Xwedê. Yanî tekasur hema wî li wî ez malê xwe jê filan kes zêdetir bikim, ew ê bê ez ji wî zêdetir bikim, ew ê bê ez ji wî zêdetir bikim. Ha vî tiştî hûn meşgûl kirin ji îbadetê Xwedê, ji taetê Xwedê hûn pê ve hûn jê meşgûl kirin. Heta zurtumul meqabîra, heta hûn çû ziyaretiya meqbera kir. Ez hatim got va pêxember vî sûretê dixwînê. Qala êdî pêxember hale got. Got kurê Adem, zarwê Adem hema dibê malê min, malê min, malê min. Êdî ey kurê Adem ma gelo malê te heya îlla tiştê ku te xwarî ew çû, ya tiştê ku te li xwe kirî te rizand, ya tiştê ku te kiribê sedeqa ew çû ji te re li pêşiya te li axiretê. Malê te ji vî pê zêdetir nîne kî. Ev qa tiştê ku tu li pey xwe dihêlî ew ne malê te ye, ew malê warisê te ye. Tişta ku te li xwe mesref kirî, te xwarî ya te kiriye sedeqe te li pêşiya xwe rê kir, ew bû yê te. Lê han ji xeynî wî yê ku min xwarî û ji xeynî wî yê ku min kiribê sedeqa, a niha ez mirim ev qasê dî neyê min e. Wê ê zarwa ye, ê warisa ye, ê bira ye, ê jinikê ye, ê mêrika, a wê. Min ka bê ew jê çi di şixulê. Erê, ew jê dî belkî di heramê de bişixulê. Abdullahê kurê Muxafel Xwedê jê razî bit bê zilamek hat. Zilamekî ji pêxember re got got ya Resûlê Xwedê Wellahî ez hej te dikim. Wellahî ez hej te dikim. Pêxember got mêzêne ka tu çi dibêjî? Yani wilo yani tu zanê tu çi dibêjî? Yanî mana gotina xwe tu fêm dikî gotibe ez hej te dikim. Dîsa rabû got wellahî ez hej te dikim. Sê neqla got wellahî ez hej te dikim. Îdî pêxember jê re got, got bila heke tu hej min dikê naxwe xwe ji feqîriyê re hazir bike. Pêxember got, heger tu ji min hez bikî xwe ji feqîrî û belengaziyê re amade bike. Wekî ku tu hez min dikê însanê ku bê çilo pêxember her tim di feqîrî û tunebûnê de ne, heger bira tu hez min dikê tu diriya min de bê îlla wê feqîrî û ew wê bi ser te de jî were xwe ji feqîriyê re hazir bike. Lewra feqîrî bêhtir dilezênê Esri'u îla men yuhibbunî. Yanî însanê ku hez min bike feqîrî bêhtir baskî ve tê. Ji çi? Mîne seylî îla munteha bê çawa lehî wextê ku rabê zû diçê xilaseka xwe lehî te dît zû diçê. Însanê ku diriya min de jî bê feqîrî zû baskî ve tê. Yanî însanê gava bi rastî jî hej min bike yan mana hejêkirin çi ye ku tilpey pêxember herê ne ku hejêkirin wilo tu bi devkî bêjî. Însanê ku bi rastî jî weke pêxember bike hej pêxember bike Ew ê zû feqîrî bi ser de werê. Yanî maneya wê çi ya? Zengîn nabe. Lewra bi riya heram pere qezenc nake. Ev yek. Û perê ku hatin jî weke Pêxemberê aleyhisselatu wesselam wê zû di riya Xwedê de bidê ê ava wê mênê feqîr ê mênê destevan e. Pêxember aleyhisselatu wesselam dibê zilamekî got, Du gurê birçî ku êrîşî ser pezekî bikin û zerareke mezin bidinê de. Ji vî gurî zerartir nîne ku însan eşqa însanekî ser malê dinyayê û ser şerefa Alel malî we şerefî li dînî. Em û çi? Hers û temakarîya ma viya mal û şerefa belê li dîn li dunî li gotiye li dînî li dunya. Li dînî gotiye sena. Çi navê? Şerfa dinyayê bû didê dînê wî he. Xisara ku du girê birçî yê ku bêne berdan di nav he. Tamam. Yanî weke ku hirsa mal û hirsa şerefê zerarê didine dînê wî, du gurê birçî jî wiqasî zirarê nadine keriyê pez. Yanî du gurê birçî êrîşî ser pezekî bikin, kerîk pez, wê çiqasî zerarê bidinê de? De êdî hirsa mal û hirsa şerefa dinyayê ji vî gurî bêhtir wê zirarê bidina dînê wî. Nînin du gurê birçî govende şiyandin bi ser pezekî ve ku bêhtir zirarê bidine wî pezî, zirara wan ne bêhtir e ji çi? Ji hirsa şexsekî ku eşq û meyla şexsekî li ser mal û li ser şerefa dinyayê hebe, bi qasî ku wê fesadê û zirarê bidine dînê wî ev her du gurê birçî jî wil qasî zirarê nadin. Ê me dine ji ber ku em bê bila hema malê dinyayê werê ji ku ve tê bila werê. Ji ber ku heman dê rutbê dinyayê, dîplomê dinyayê, meqam û rutbê dinyayê bila werin, hema çi rutbê bila bibê, Ji bo ku heta bigihine vana mesela em çiqas dînê xwe diperçiqênin an binpê dikin. Ew keçik, ew kurik heta bibe memûr, bibe meaşdar li wê derê îşê wî bi zilamek zilamek û pîrekek bi hev re li wê yazîxanê dişixulin. Bûne memûr lê her du li yazîxanekê dişixulin. Ê ava Hengî ev însan aşiq û hirsdar in, meyildar in bê hema bila perê me çêbin û qedra me çêbê û em jî bibinin meaşdar. Ê heyra ava êdî îşê te hat kete rex zilamekî de û tu ew zilam û nên bi hev re bin. Ey zilamo heram e ku tu li cem wê pîrekê bi tenê dimênî. Ey pîrekê heram e ku tu li ba wî zilamî dimênî. Ê ava li vê derê wê heramiyê dikin ser xatirê çi? Ser xatirê perekî. Yani ev her du zilam, ev zilam û ev pîrek memûr in, di wê şirketê de dişixulin, ew şirket wê bi tenê di erebekê de wa şiyênê. Xwediyê şirketê sekretareke xwe digirê, xwediyê şirketê Muhendisekê digirê, ew muhendis bi xwediyê şirketê re keçike 20, 25 salî ya muhendis e. Di vê şirketa hinê de xwediyê şirketê yan midûrê şirketê yan rîşçîkî wê şirketê wê wê muhendisê kê re xwe de pîreka muhendis maqyajkirî û xemilandî suslî puslî wê kê re xwe de texsî wê ji vê dê herê 50 kîlometrê herê şirketê û bi hev re herin û bi hev re werin û heta diçin û tên û li eynî yazîxanê rûnin, di eynî erebê de rûnin ê eva heramî ye. Mezin çiqas zerar digihê dînê wa. Ê vê zerarê didê dînê wa jî ji bo ku hengî eşqa wa bi li ser wî pereyî ve heye ev Nahêle ku vê zirara ku digihê dînê wa bibînin. Yanî bê bila ev pere werin, heyra dev ji vî sinetî biqere, ev îş tersî îslamê ye heram e, destê wa jê nabe. Zirarê didê dînê te heram e filan, destê wî jê nabe. Naxwe du gurê birçî. Bi qasî zerara ku hirsa malê dinyayê û şerefa dinyayê didê dînê mihov du gurê birçî ji wiqasî zerarê nadine pez. Pez naxwe kîsê de ku birçî dibê heme dikujê. Erê yanî dikujê yanî xisarê tedî dikujê û tavêjê. Aha de êdî ev bêhtir zirarê tê dînê mihov. Ji Abdulahê kurê Mesûd Xwedê jê razî bê dibê pêxember li ser esîrekê hesîrekê raza. Hesîr wanê ku ji çîta, ji qalûşê, ji çiqilê darê xurma, ji wa pelê darê xurma weke çîtan e, ji zilik milika esîrekê çêdikin, pêxember jî ser raza rabû ser xwe, êdî dewsa wê esîrê, wê hesîrê dewsa wê di laşê wî de xuya kiribû, dihêla wî. Weke li ser darika razê bû. Min got ya Resûlê Xwedê ka me ji te re doşekê hazir bikin. Îdî pêxember got ma ez ê çi ji min û dinyayê re, ez ê çi ji dinyayê bikim? Ez di dinyayê de weke siwarekî got li bin siha darekê dimênê û li pey re wê rabê û terka wê sihê bikê. Ez ê niha tu dirêkê ve çê? Darek hat, em ê qederekê li bin siha wê darê em ê rûnin, îstiraheta xwe bikin û îdî tê çi bikê? Heta hetayê tu binê wê siha wê darê namênê, tê rabê deqekê du deqa, duh deqa tê xwe rehet kê binê siha wê darê û tê rabê bi rêya xwe bikevê tê herê welatê xwe. New new. E yanî dibê ez jî li dinyayê weke siwarekî ku li binê siha darê derbas bibê hinekî bêhna xwe vedê ber wê sê û herê. Ew ez ê çi ji doşekê bikim? Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê dibê Resûlê Xweda got, Feqîr dikevine cennetê beriya zengîna bi 500 salî. Feqîr beriya zengîna bi 500 salî dikevine cennetê de. Ji ber çi? Ê avan feqîra hesab û kitêbê wa hindik a. Malê wa ji ber ku nîne ku zêde pirse ka ev mal tu di kûdê ve anî, tu di kûdê ve xerc kir. Ji bo ku nîne wê zû hesabê wa xilas be wê zû çine cennetê. Lê ê zengîna wê qirûş bi qirûş, milyon bi milyon, wereqa bi wereqa te ev te ji kûdê anî, te di kûdê de xerc kir. Wê hesabê hemûkî jê were dîtin, êdî hesabê wa giran a. Kurê Ebbas û Imranê kurê Huseyên Xwedê ji wan razî bê ji pêxember bihîstine, pêxember aleyhissalatu vesselam dibê min li cenetê mêzan. Xweda cenet şanî min kir. Min li cenetê mêzan, min mêzan got zehfê, min dît got zehfê ehlê wê feqîr û fuqaran a. Û min li cenetê û min li cehenemê jî mêzan, mêzan got ez zehfê ehlê wê pîrek im. Yanî zehfê ehlê cenetê feqîr in, însanê feqîr çûne cenetê û zehfê ehlê cehenemê jî pîrek in. Yanî weke ku bi qasî pîrek di cehenemê de hebûn, zilam û qasî di cehenemê de nebûn. Êdî gelî xwişk û biraya, gelî xwe yê misliman, Yanî sebebê ku pîrek çima zehfê ehlê cehenemê pîrek in yanî em bila pîrek zehf guhdarê xwe bin yanî bi sebeb çi bi vê bêedebiya xwe û fêhêt nakin va cilê xeyrî îslamî li xwe dikin û xwe tazî dikin û xwe rût dikin û xwe nîşanî zilama dikin û êdî zilamê xirab jî wê li wan mêzênin ê nedî jî wê bixwazin nexwazin çavê wan lê dikevê Tehrîka zilama çê dikin, şehweta wa dikine hereketê de, meyla zilama bi ser xwe ve dikişênin, di daweta de, di govenda de, di direqisin, dilîliyênin, ez ji te re bêjim kilama dibêjin, şerqiya dibêjin, fotoğrafê xwe tavêjine Facebooka, fotoğrafê xwe tavêjine ser WhatsAppa, Instagrama. Wa fotoğrafê wilo û bi milyona zilam li wa dibêzênin, îşteha zilama tehrîk dikin, ev ya yanî gunehekî zaf mezin a, ê gava pîrek wiha bê wê zilam jî wê bi ser xirabiyê ve teşwîq û reklama eşqa wî çêdibê, zilamê ku li hincet in, zilamê ku xirab in, evan win rê ji wa re divekin. Hûn xwe ji wa re dikine vîtrînê de. Hûn xwe ji wa re Radixin yanî hûn xwe ji wan re hazir bikin bê kerem kin me mêzin kerem kin keyfa xwe me bikin yanî tişekî heram a gelî xwe hat em xwe ji vê tiştî dûr bikin. Osama kurê Zeyd Xwedê jê razî bê ji Pêxemberê aleyhissalatu vesselam bihîstiya dibê el ber deriyê cenetê ez sekinîm zehfê ê ku ketinê de miskîn in. Û yê zengîn jî hatibûne hepiskirin. Yanî gotibû ka hûn bisekinin. Yanî Xwe Teala ev roja qiyametê tênê ber çavê wî dibê wê halo çêbibê. Û vanê zengîn jî hatibûne hepiskirin û ehlê êgir jî hatibûne emirkirin heydê berê wan dane agir. Ev roja mehşerê wilo çêbibê. Ji aborî re Xwedê jê razî bê. Gotina herî rast ku dengbêjekî, şairekî gotibê gotina Lebîd. Ev Lebîd şairekî dewra cehaletê bû. Beriya yanî zemanê Îslamê. Êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam dibê kelîma herî rast ku şairekî, dengbêjekî gotiya strana rast he ev a. Vî Lebîdî şiire gotiye şiira wî rast a. Ela kullu şey'in ma xalallaha batilun. Ela şiyar bin. Hemû tişt ji xeynî Xuda, ji xeynî Allah hemû tişt batil e, pûç e. Ha ev gotin gotineke rast e. Şaira vî şairî gotineke rast gotiye. Naxwe wekî dî şair hemû gotinê pîs, çapalî, keleva jî dibêjin. Weke Xwe Teala. Di sûretê Şuara de dibêje ayeta 224 a dibê Weşşuarau yettebi'uhumul gawun Heçîka şair û dengbêj, şerqîcî û sanatçî yettebi'uhumul gawun însanê ji rê derketî, însanê ku ji îslamê dûr û paşmayî ha ev însanê wilo ku ji îslamê gafil in evan însanê wilo li xwe şaira diçin. Yanî hez şaira dikin, dibine heyranê şair û sanatçiya, kilam û şerqiyê wan ezbere dikin, taqîba wan dikin, konsêrê wa, programê wa taqîb dikin. Hemû însanê gafilê ji îslamê û jirêderketî ev li pey wa diçin. Şair bi xwe jî jirêderketî ne, heta ku ê weke wa jirêderketî li pey wa diçin. Û çima dibê elem tera ennehum fî kullî wadin yehîmûn Ma ya Muhammed tu nabînî van şaira van sanatçiya di her niwalê de xwe noq dikin. Xwe noqî her niwalê dikin. Yanî her teqlîtê pûçî û kelevajî û xirabiyê û fehşatî û çepeliyê û bêheyayiyê û bêedebiyê ji devê van şaira derdikeve û di nav kilam û şerqiyê wana de her teqlît hene. Bê çilo di niwalê de her teqlîtê Çapalî, çop, qirêj, qenalîzasyon, gemara wî gundî, wî bajarî hemû di niwalê de diherikê. Pîsiya wî gundî hemû di niwalê di qenalîzasyonê de diherikê û însanê ku di nava vana de jî bigerê wê ji pîsiyê çi pê ve, ji pîsiyê pê ve wê çi bînê. Ha şair jî di niwalê genî de xwe noq dikin. Yanî di kilamê wan de her texlîtê fehşatiyê heye. Tu dibînê ku behsa pîreka dikin, tu dibînê ku reklama îçkiyê qumarê din, tu dibînê ku kelîmê kufrê di nav şerqiyê wan de hene. Wê behsa sing û berê pîrekê bikin, çavê pîrekê wiha, birhê pîrekê wiha, lêvê pîrekê halo û di wa govenda de û di wa daweta de ji pêr waqa zilam û pîreka ve wê diyê va kilama bêjin û ew pîrek jî wê xwe biheşên û xwe bireqsênin. Û zilamê wa jî, mêrê wa jî, birayê wa jî, bavê wa jî li wê dirê ye, weke bênamûsekî, deyûzekî xîreta wî qebûl dike û ji xwe xeyreta wî nakeve hereketê de. Pêxember aleyhisselam ji vêya re jî bêje deyûz, ew ê kemaçecî, ew ê daholî, ew ê zirnecî, ew ê ew şeqîciyê ku tê wê duyûn saloniyê hûn tênin, behsa sing û berê jina we dike, behsa çav û lêv û birhê jina we dike û hûn jî dihesênin. Ev deyûztî ye. Xuda me muhafaza bike ji vana. Amîn. Wa axiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê Rabbil Murabbê Alemê.